Huner eynik anku mirêka jiyanê ya û riwê wê ê nehînî û nediyar eşkere dike û hunermend bi pirtûka xwe dikare bibe wergirê hemû rewşên jiyanê. Hunermendên wênesaz Beşîr Muslim ku bi xwe xelkê bajarê Kobanê ya Rojavayê Kurdistanê ye, bi pirtûka xwe karîbû êşa penaberî bi rêya tabloan saz bike. Xelkê Rojava me ji bajarê Kobanî ew bû çar sal teqrîben em li vê erkê ne. Destpêkê vê erkê min îş li vê erkê nedît. Hat min li bazarê resm çêdikirin, resmê Bortrê. Astengiyên ku hatin pêşiya wênesaz Beşîr Muslim nikarîbûn wî ji huneriyê dûr bixin, lê bêhtir ew bi huneriyê ve girê dan û rê dan ku bêhtir berhemê xwe yê hunerî li pêş bixîne. Zehmetê ku min dîn û kesî alîkariya min nedikir ji ber vî awî û heya ku mesela me ciyê xwe çêkir, mersemekî xwe çêkir, ser di wed'ê xwe Sûriyê tevev xerab bû. Em hatine vê derkê, li vê derkê zanî ke ey penaber tê meselen di şikê ji noqta sifir de dest pê bikê ye. Beşîr Muslim borderê ango sîmayên kesan saz dikir lê dema ku dît ew yek hunera wî xist warê bazirganiyê de ji wê yekê vegeriya û dest bi wênesaziya babetên bêhtir bi girêdayî bi rewşa welat û mirovayiyê ve kir. Demakê min min dît ku ew karê min ê hunerî dike bi karekî ticarî be ye. Yanî hemû li ser rismê nefera be û tişt miştê wa be. Piştî wê wî min terkîza xwe kire ser êşa me, êşa penaberî. Aniyet min ew tabloyê ku min dirûst kirin hemû li ser ew mewdua bû. Ê li ser meselen hicrê bû, li ser penaberî bû em bêjin. Min hez kir ez tabloyê xwe bi şeklekî waqeyê dirûst bikim. Ji ber ku ji alemê giştî re xwe bibe. Pir lewhane heye meselen ê tecrîdê ê întîbaî pir kes ne tê meselen nikan tebîra we lewheyê zanibin. Ew lewha meselen bi şeklekî waqeyê ye. Di risma em bêjin dayikekê zarokek li piştî we dayikê li pişt xwe dinêre, li bajarê xwe dinêre dikê vegere yan venegere. Û ew terasimê ku em bêjin li ser rûyê wa zarokî dibê meselen emelekê ku merî rokê vegerê. Muslim herwiha beşdarî di hejmarek pêşengehên hunerî de kiriye ku ya dawî pêşengehek li bajarê Hewlêrê bû derbarî rewşa Efrînê. Taban li vê erkê marada min a pêncan e. Taban muşareke cemaîyeke cemaî. Ê ferdî heyanê min jê re hazir nedikirî ez hazir dikim. Lewheyê min teqrîben derdorê 20 lewhe hene. Hîn berdewam dikim ku pêşengekî ferdî çê bikim. Mirovên behremend ew in yê ku dikarin bibin werger ji êşa miletê xwe re ku her tabloyek ji tabloyên wênesaz Beşîr Muslim dana heveke ji êş û azariyên Kobanê û penaberiyê xelkên wê re.